Silav hevalet YouTubeî demê we xweş û baş bîtin. Helbet werz û demê xiyara ye vegirina xiyara tilûziya bû çêkirina tirşî bû xiyarê heşandî digel embê bû yanî gelek çêkirina gelek mixelelata. Li destpêkê ez ê deme diyar kirin ka xiyara min çawa kirine ava xê wisa zer bûn û rengê wan can bû. Xiyara da me dikeme ava xê xêya girtî nemî ya bêyod xêya behrî ya sexrî giring ya bêyod dibîtin da xiyar helî helî nebin û xirab nebin çi tiştê tu vegirî divêtin bi xêya gir bîtin. Heşwa ez çê dikim jî gelek ya xasa ez bêjim heta nûke min eve neyne xwarê min nedîtê kesê bi vê rêkê çêkirî. Ev heşwe ya min e ez ji mêje çê dikim û gelek hejê dikim û çê dixotin li def me pişta min nihêniya van xiyarên vegirtî çi ye ez min wek kerev susîr e ez dimayîkê min bi we da diyar kirin min qerar da bi deme diyar kirin ew çi ez çê dikim. Ev xiyarê di ava xê de sê çar esbueka gel min man çilê nehatin çunku hewa têne çû qepax kirî bû ew amane min tê de çêkirî gelekê baş bû. Rêka çêkirinê û di ber razê ba behs kime ku tu xiyara vegirî nîvekan da nebînî te xalî di çawa vegirî. Di nav herasekê de me filfila hey tu filfila reng jî bikê dirist e digel gêzerê dîf wê qebareyê timînîtî xiyara ka tu çend didê çêkey digel kerevsê kerevs sîr gêzer ev zeytûnê tu bi tama sibitê heke zeytûna te ne tama sibit kirî bi tu şênde sibita hişik kirî pavjiye di nav de. Ev hemî di nava herasê de dihêne têkvekirin, têkvedan, hîrkirin. Tu şî bi destî jî çêkê. Bes ev herase wisa kar diket heç ku te bi destî hîrkirî. Gera can dê çêbîtin, di hemiya pêk ve hîrkeyên piştî çêbûyî di xalîkeyîne di nava amaneyekî de. Dem şîn ew xiyarê me çêkirîn. Em kar pê bikeyn. El virê xelta me ya dirist e û xelta gelek a xweş e. Li vir hindek xiyar min vekiribûn û min kiribû nava xê hindek ne. Demê tu xiyara divedikirî û diket nava wî amanî de divê tu tu bi serê kêrkê xiyarî birîndar bikey. Daş nîvekê de xiyar xalî nebî tu wekî îsfencê lê nehêtin. Li virê dihête dagirtin. Ew avka çê dikêm ji ava xeleyan ava xiyara dagirtî her piçekê ya cîwaze û rêka wê gelek ya xweş e û tu şê tirşî kamil pê çêkey. Lê nûkê hemî bi vê rêkê hêne dagirtin û zora giring ew amanê tu xiyara tê de vedigirî tiloziya xiyara tu tê de vedigirî her tiştekê bîtin tu bi xwe vegirî ku gelek gel te bimînîtin amanekê stîr bîtin herwesa yê tarî bîtin herwesa cihekê hîn bîtin û hewa tê neçîtin hindî bimînît xirab nabîtin. Ev li vêrê hemî têne dagirtin dike me di nava vî amanî de ka di hindeka ji nêzîk jî sehkêne ve hindekê divekirîne min vekiribûn berî hingê hindek ji me hêlabûn min got ez dê hema hîrî dike me nav de ji ber ku dê bi xwe hinda tirşî jî çêke. Bes gelek ya girîng e demê tu xiyara û tilûziya vedigirî bi kêrkê birîndar bike sa pîçikekî kun kun bike. Şinîka pav jê di nav an ava xê bû ser zêdekê baştir e. Min leymûn jî danane digel ez heş leymûna mixelel dikim. Leymûna mixelel gelek xweş e masa tu bixwî zeytûn bîtin kezan bîtin. Li vêrê min çar gilasê ava germ e. Ava germ e. Çar gilasên ava germ. Ava min qetar bû ya paqij bû digel du gilas dixelê. Bû vî cûre tirşî an xiyara dagirtî her du gilas av gilasek xel. Xela sêva min a heye ez bikarînim xela eslî du keçikên xeya gir. Li vir min hey biharatê tirşî û embe û zey kezan. Kezana hişk kezana ta jî hebîtin û kerevsa hişk. Nihêniya xweşiya bê tirşî ev kerevsa hişk e di nav de rasta tu şê sibitê jî ya şik nav de bes min nekirî çunku tama sibitê di nav zeytûna de hebû. Ev e dihête têkvedan nîv saetê. Nîv saetê dirist dihêlî dê nixêvî şinîka û filfil jî min kirinê. Heta tu zan tîr bû û embe wisa nimiya şinîka dê wê avê keye ser van xiyarê mixelel kirî. Nûkeya dirist e tu şê spêdê rabî û bixwî. Tu şê jî bihêlî. Ji ber min dem nebû min ev vekir. Teqrîben min hêla du roja şinî roja roja sêyê min vekir. Min hêla wisa hema min diviya min te nimandî bakteriya wî zêde bît û xweş bibîtin û em betîr bibît. Gelek gelek can çêbû, gelek tam çêbû, tirşî kamil tu şê bi vê rêkê çêkey. Rêka wê gelek xweş tê, tamê wê gelekî xerîb in. Û tamê tosa nihêniyê di wekî xilan tirşek û çê dikin gele nihêniyê di nav tirşî de heye bi hemî nihênî nayêne gotin. Ev jî yek ji wan bû ku heşweka cêwaz bi xwe çêkê ji bilî kerevsê bi tenê kerevs û sîrê bi tenê vê heşwê gelek gelek ya xweş bû tamê tê xweş e tê de. Wisa digel xwarinê tu nanî dibîte miqebîla di nav sifrê de geleka cana wekî diger sekena avka wê ya tîr e di nava selajiyê de yekî dê te rakirin. Hêvî dikem dilê bît hevalan. Ev nehênî em buha got û buha da diyar kirin ev heş û xweş bîr nekin. Vîdeoya like bikin û kanalê subscribe bikin û bo hevalat xwe firekin heke bi dilê bû. Bo her pirsiyarekî jî di komentê de amade me cewaba hewe bidem û bimîne bi xêr û selamet û selam.